ولات ji bo gêncan nîne. Rusyaya îro wiha di çavên rexnegirê mûzîkiyê navdar Artemitroitskî de diyar dibe. Sembola berxwedanê yê 64 salî bi dilgiranî çavdîriya gêncên Rûsî dikir ku çawa xemsar mezin dibin. For several decades, Bu dehan sal ji tebaxa 1991 ve gencên Rûsî beşa herê nêyanî nesiyasî û xemsarên civakê ne. Lê di çend salên borî de ev yek hate guhertin. Di sala 2017 de xwepêşandanên dijî gendeliyê ji aliyê gêncên xwendegeha ve destpêkir bi serkêşiya serkirdeyê opozisyonê Alexei Navalny û ev yek berdewam bû. partly thanks to Alexei Navalny. Bisaya Alexei Navalny û bisaya şermizarî û genteliya rejima Putin genç êdî şiyar bûn û ji nişkekê vedîtin ku xwepêşandan balkêşin. Li Mosko di çend mehên borî de gênc derketin ser cadeyan. Nifşê me ne yekêtiya Sovyêt û ne jî salên 1990 dîtine. Nifşê me hesta rêzlixwegirtinê heye û bu yekê em dixwazin berxwedanê ji bo mafê xwe bikin û welatê xwe baş bikin. Di temenê min de piştgiriya Putin şerm û bê encam e. Ez rastî kesekî nifşê xwe nehatime ku piştgiriya Putin bike. Ev hemî fişarên ku desthilatdar bikartînin li beramber xelkê ku doza mafên xwe yên dengdanê dikin. Ev tirsnak û bêwatene. Xwendekarê aboriyê Igor Jukov ku di xwepêşandanên li Mosko de hatibû girtin bûye sîmbol li dijî tundûtijiya li Moskoyê. Dostê min ê baş Igor Zoko ku kandîdê Dumaya Moskowayê bû bê sedem hate girtin. Ez divirim da ku fişara siyasî û nedadmendiya li dijî vî dibe protesto bikim. Mûzîkvanê rapê Oksîmeron bang li hezkerên xwe kir ku beşdarî xwepêşandana dehê mehê ya piştgiriya Igor Jukov û girtiyên siyasiyên din bibin. Hunermendên din jî piştgiriya xwe nîşandan. Derdora 6,000 kes beşdar bûn di wê xwepêşandana ku desthilatdaran erê kiribû de. Lê tevî rêdana fermî jî polîs li dijî xwepêşandanan tevgeriya û bêhtirî 103 kesî hatin girtin.